Silav û rêz ji we hemû giştiya re. Spas ji bo vê komcivînê, ji bo şaxa me demê ya Ercîşê. Ez bi navê Îtîfaqa Azadî û Demokrasiya Kurd we hemû giştiya bi rêzdarî silav dikim. Newroz Donî li Wanê me pêk anî, me pîroz kir. Newrozê mesajek da siyaseta Tirkiyê re û weke bên serokkomar re sibê êvarê li hundir li derva dixwaziye destkeftiyê gelê Kurd li destê wan de bistîne. Çi got Newrozê? Got ki merin deriyê nizam ê Washington yan Bagdad yan Tahran yan Kahîre lê mexin. Ji bo destkeftiyê gelê Kurd hûn destê wan de bistînin ku du statuyê wan hene. Kurdistana Rojava serî ya Herêma Kurdistan. Wana dest gelê Kurd bistînin merin îstîxa li hemû dewletê hêzê nav dewletî û ê herêmî îstîxa xwe xar mekin. Werin destê gelê Kurd gelê Kurd jî. Çare ne Kahire ye, ne Bagdad e, ne Tahran e, ne Washington e, çare Amed e. Amed e, duhunê duhunê qada Newrozê, Wanê û hemû bajarê me yê din re ku Newroz pêk hat, mesaj ew bû. Ew yek. Li bîrê Duhunê me tiştek didî. Ez neşim protokolê min. Hevala destûr xwast, rica kir min got ez nav gel de bim. Wek herim sohbet bikim yani guhim ser cîvana din, dayika din, dapîr û bapîra din. Navan de bû coşeke herî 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 mezin e. Eger ev coşa, ev kelecana em hetanî 21 Adarê baş bixewitin, bixewitin, em hêvî dikin em ê hêzê xwe, dengê xwe wek em bêne herî zêde bikin. Eger em vê coşê û kelecanê dunya bigihîjin sendiqa em ê herî zêde bi ser kevin. Ya di em dizanin ki el mîksê mam demek. Berê vê 15 roj çûm sê roj li mîksê mam. Paşî hatim li Westanê mam Gewaşê man. Lê min tiştek dê li wê derê. Çavkaniyê Wanê taybetî weke bên Westanê ê Miksê gelek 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 zêde ne. Bajarê me dewlemend e. Navçeyê me dewlemend in lê xwedî vî tune. Dewlet lê dinire, em zî lê dinir. Ê şarederê dest me de ne me lê nedinine. Me gor wê plansaziya xwe bidene ber xwe. An kooperatif me çêkirina, me çi bikirina, çi nekirina ji bo ku ji bo ku em mesela nan û kar li welatê xwe pêk bînin me gav baftana. Lê wê çaxê Vê çaxê em dizanin ke her roj li yan li Antalyayê yan li Îzmirê yan li Îstanbulê cîwanekê me çima ki li vê derê mesela nan tune, mesela kar tune, pere li wê de be înşaatê de dişuxile termê wî tê, cenazeyê wî tê, jiyana xwe dide. Eger li vê derê nan hebe, kar hebe, çima cîwanê me herin Antalya bişuxilin, çima herin Îzmirê bişuxilin? Ji bo vê eger şaraderiyê îcar em baş bixewitin, Em dest bixwin hemû bajara serî de Gewaş, serî de Mîks. Vira zaten problem tune. Şarederê me yê çi bên gelina? Em navêjin em ê pirsgirêkê ve çareser bikin. Şare hevşarederê me namzetê me dibêjin ku em dikin çi bikin em ê bi gel xwe bi gelê xwe re. Em dikin mesela esnaf çareser bikin ne urga em ê bana wan Em dikin mesela karkera çareser bikin ne urga em ê bana wan bikin. Pirsgirêkê ve çi ne? Hûn dibêjin çi em bi hev re çi bikin? Em dikin em bên mesela cotkara zîraetê çareser bikin em ê bana wan bikin. Mînakekê bidin me örnekekê. Li İsviçrê dikin li mesela navçekê mektebekê çêkin, dibistanekê çêkin. Yan dikin fabrikayekê çêdikin, yan dikin kilîsekê çêkin. Ewna Xristiyan in. Serî de paketa wî, maketa wî çêdikin. Mezin. Maketa wî çêdikin. Wê maketê mehekê li wir dihêlin. Ka royê pêşiya royê digre ya nagre? Pêşiya ba digre ya nagre? İklimê digare ya nagre? Mehekê şin de li wê mehelê wek referandum bikin. Hûn dibêjin çi? Li vê derê em vê fabrikê yan dibistanê yan kilîsê em çêkin yan çê nakin? Gel got êrê se dibên temam be. Hevşarederê me, siyaseta me yê şarederiyê ev e. Bi gel re em ê çareser bikin. Ji bo wê ewna ditirsine. Va du dönem in qayim tayîn dikine. Qayim çi ye? Îrada gel binpêk dikiye. Ya gelo li Enqerê ya îrada gel e ne wisa? Em du îrada gel li ser çava ser sera gel kê hilbijartin ev e. E çima li Wanê ne wisa çima li Amedê çima li Mêrdînê çima li Erdîşê gel hildibêjêre vê îradê nas nake? Eger îcar jî nas neke dayikê me çi dibêjin? Divê bîn bi xwe ketiye. Ê bîn bi xwe keve paşiye da. Ne wisa. Eger bîn xwe keve em çi bikin? Yani îcar jî em hilbijin îrada xwe azad bikin eger qayim bavijin ê bînê bi xwe keve wê çaxê nabe. Du dîvî zaten partiyê tedbir standiye. Me gotiye em xeta xwe yê sêyemîn pêk tînin li hemû deran li Kurdistanê li bajarê Tirkiyê em navê xwe dikevin hilbijartinê. Em dirêj nekin pirsgirêkê vê dera pir in ez dizanim. Banga me ev e. Vana 15 rê me van em baş bixewitin em ê bi hev serkevin. Zor spas ser çavan.